Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêya dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 64. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî. Rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em gihabî serê behsekê, behsek nû, çi bî navê wê behsê, Babul Îslahî Beynen Nas, benda behsa xweşkirina neqeba însanan de, yanî di însan jey xeyidî bin û jey enirî bin, mû navbeyna wa xweş bike, mû wa ley bîne, sulha wa bike. Me ayetên derheqê vê mijarê de xwendibîn, em guhabî hedîsa em guhabî hedîsa hedîsa 250-ê. Em ê ji dest hedîsa 250-ê bikî. Dibêje an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, qala Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, Kullu sulama minen nasi aleyhi sadaqatun kulle yewmin tatlu'u fihi şemsu. Her hestîke, her weselûkek, mefselek, weselûkek yê mirovî, yê însanî xêrek ser heye. Yanî lazim e ji ber va sedeqeyî bê dayîn, ji ber va xêrek bê kirin. Her rû ew roja ku ew roja ku roj bê roj derkeve, roj ser de derketî, her roja ku bibe sibeh û li ser her hestîk û weselekê mirovî sedeqeyek wacib dibe. Lazim e ji ber va sedeqekê pey bînin. Çimkî her weselê bedena ma, her hestîkê ya ma nîmetekê ya Xwedê ye. Lazim e ji ber va xêrek bê kirin. Bijo çawa ne ev? Çi tij ev xêr çi wey çi? Te'dilu beynel ithneyni sedeqetun. Ti navbeyna di mirova xweş bikî, sulha wa bikî, dilê wa jê mayî ti wa dilê wa li hev xweş bikî, ev sedeqek e. Ve tu'inu r-recule fî dabbetihi fetehmiluhu aleyha ew terfe'u lehu aleyha meta'ehu sedeqetun. Ji bo heywana mirovekê, ji bo hespê wî, ji bo hêstirê hêstira wî, em jî zemanê me de ji bo ereba wî te ohrîkariya wî bikî, mesela te wî ohrîkariya wî bikî heta li heywana xwe siwar bibe yan jî barê xwe lê bike, ew terfe'u lehu aleyha meta'ehu yan jî barê wî ohrîkariya wî barê wî bar bikî, yanî barê wî li ereba wî bikî an mesela hespê wî bikî, li hêstira wî bikî berê. Ev jî sedeqek e. Wel kelîmetu teyîbetu sedeqetun, her ştexalîkî xweş, her ştexaliya xweş, xweş sedeqek e. Kelîma teyîbe, ştexaliya xweş. Yanî manayê din jî ya kelîma teyîbe ev e, yanî zîkrê Xwedê. Weke mûjê Subhanallah, Elhamdulillah, La îlahe îllallah, Allahu Ekber, mû selewat ke bi ev hemî her yekê sedeqek e. Hemî her yekê çi ji ber sedeqekê va. Ve kullu xutwetin temşîha île selatê sedeqetun. Te her govêkê xwe bovê jî biçî bol mêja cemaet va, biçî mizgeftê her te govkê bovî jî, te qedemekê bovî jî ew jî ji te re sedeqek e. Ve tumîtul eza anit terîqê sedeqetun. Te ew tiştên ku li rê rêya de vêca zerarê didin insana, insana narehet dikin. Weke em bîjî berekê, kuçekê, kevirekê an jî mesela hin stirî em jî darekê tu ji rê de hilnî, ji rêya insana de hilnî di qina rehet bên biçine ew jî sedeqek e. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa he hem Buxarî û hem Muslîm her dika neqil kirine, rîwayet kirine, li kitêba xwe de cih kirine. Hedîsa 251-ê. وعن أم كلثوم بنت عقبة بن أبي معيط أم كلثوم كاتشا عقبة كرة أبي معيط معيط كاتشا كرة كاتشا ابن أبي معيط خوتا نقل كده خديجة راضي قالت دبجا سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول مش پیغمبر خود صلى الله عليه وسلم صح كر هولي دگوت ليس الكذاب الذي يصلح بين الناس فينمي خيرا. Ew yeqûlû xeyran, muttefequl aleyh. Virker, virker nayê hesabê. Kî? Ew kesê ku navbeyna însana xweş dike. Yanî mesela çi cem di du em jî dilê wa jey maya, jey enirîne, jey xeyidîne, çi cem yekê dibêje eslê xwe de ew heşte ke, ew ê xîra te divê, ew însanê xîrxwazê te ye. Yanî ew jî sulh û selahet divê. Yanî welî hot hol ev e. Yanî we we negotiye jî. Yê mesela ew ê derheqê wî de dibêje ew tişt negotiye jî welî veca ji devê wî tiştê qenc dibêje. Tiştê qenc qeder meslehetê qeder yanî ew îş pey bê. Sulh û sukûnet keve neqeba we de ji ber ji ber wî qosê mesela bêje wela ew jî îşte heş te dike û xêra te divê û ew jî yanî em bêjin meyla wî li bal nav bal sulhê ve heye filan welî bêje çi cem yek de welî derheqê wî yê di de tiştê qenc dibêje tiştê baş dibêje û welî bo tiştê hûrî vêca bilav dike. Tiştên qenc tiştên baş heta sulha wa bike, heta wa bikihîne hevûde, ev ev însanê hûrî çêke ji bo meslehetê, ji bo sulh û selahetê ev virker nayê hesabê. Belê, feyenmî xeyren xîrê tişta qenc bilov dike li derheqê terafa de û yan jî tişta qenc tişta xêr dibêje. Muttefequn aleyh, ev hem Buxarî hem Muslim rîwayet kirine. Vêca we fî rîwayetî Muslîmin ziyadetun, rîwayeta Muslimî de vêca hin ziyade yanî hin îfade zîdetir hene ji vê ya he. Ew çi ne? Welem esme'hu yurexxasu fî şey yurexxisu fî şey'in mîma yeqûluhu'n nas îlla fî thelâthin. Ew tiştê ku însan dibêjin vêca ne rast. Însan dibêjin ne rast, min nedîtiye Pêxemberê Xwedê izna wê dayî inciq ji bo sê tişta. Te'nî el herbe. Em jî li herbê de. Herbê de bû şaşkirina dijminî, bû xapandina dijminî. Yanî mû mesela mû bije ez ê filan derê bo biçim vico mû nebîje on mû bije ez ê derê di bo biçim mesela. Yanî dijmin bixapî, mû dijmin bixapîne. Herbê de Wel îslahu beynen nas mû navbera însana xweş bike we hedîthur reculî imraetehu we hedîthul mer'etî zewceha yanî mêr, zelam ji bo dilxweşkirina jina xwe yanî hin ştexalî bêje yan jî jin ji bo dilxweşkirina mêrê xwe hin ştexalî bêje, bêje wela min ê filan xwarin çêkiribiya lê belê min nizanî Tê filan saetê de beyî filan welî yanî ne ne zêde qeder meslehetê bêje heta ku erna mêrê wê dêne heta ku dilê wî xweş bibe yan jî mêr bêje wela min îro niyet bî ez ji te re destçi gul bînime an mesela ji te re hediyekê bînim lê wela îşê min derket welî yanî bû ji bo dilxweşkirina jina xwe ev he pêxemberê Xwedê izna wî qosê daye. Xwişk û birên delal nûkteyî hat bîra me yanî esprîkek hat bîra me bêje rojkê zelamik bî vêca zelam û jina xwe bî. Vêca jina wî her gota yanî were tiştê ji teqaliyê xweş derheqê wî gota were tirkî bêjin aşqim, cîcim, efendim sevgîlim welî tiştê welî derheqê ji mêrê xwe re digotana li xwe li dilê wî xweş dikira filan. Vêca zela mêrêk, mêrê jinkê ku bi xwedê ev jinko hinde heş min dike, hinde hinde îltîfatê min re dike, hinde va tişta walê xweş ji min re dibêje, ez ê wê bim hecê. Ez bim hecê, dixana ez ê mukafatê bidimê. Yanî ev xwe heş min dike û tişta walê xweş ji min re dibêje, bir hecê. Bir hecê û hat nêrê ew tişta walê ji beriya hindê digota hemî Birîn, ew hemî qut bîn, êdî yê ew ji tewalî negot, nagotan. Bi car zelam ji jinkê pirsî, got çira berê te gota evîndarê me û bavê zarokên me û stûna mala me û aşqim, cîcim, wek tirkî em bijî, te tiştê hûrî gota, çira te êdî nabijî? Got, ez çûme hecê û hatim êdî ez vira nakim. Ez bîm hacî, êdî ez vira nakim. Êqîn berê newet gotan. Yanî ev jî zîde yanî ew jî welî îcar kerinoyê lê belê deverêk welî hebe li hebe yanî ji bo dilê mêrê xwe xweş bike yan jin yan mêr dilê jina xwe xweş bike ji texalîke yanî ne ne rast jî bêje izna wê heye yanî ne ku xêr e û mû bêje baş e lê belê yanî guneh guneh jê nayê ha mana wê ev e ez hûrî fêhm dikim. Belê em guhayê hedîsa hedîsa 252. 252 Ve an Aişete radiyallahu anha qalet semi'a Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme sewte husumin bil bab aliyeten aswatuhuma. Çi dibêje diya me Aîşe, kilfetê Pêxemberê Xwedê, dibêje, Semi'a Rasûlallah, Rasûlullah sewte xusûmin bil bab. Pêxemberê Xwedê dengê di zelam û sehker qirqir bi hev dira dikirin. Qirqir hev dira dikirin we wey em jî munaqeşe dikiran û ber deriyê mala xwe, nîzîk yanî nîzîk mala xwe, nîzîk mala Pêxemberê Xwedê, aliyeten aswatuhuma, dengê wa pişkê bilind dibiya. Wey heçku munaqeşe bi hev dira dikine. Ve îza ehaduhuma yestewdi'ul axere ve yesterfîquhu fî şey'in. Nê Pêxemberê Xwedê derket nêrî yêke dibêjî yê de piçkê deynê xwe deynê min piçkê ji min ji min re sivi bike yan yanî deynê min ji êqîn deyndorê wî bî goto deynê min piçkê ji min bêxe ji min sivi bike hinê li min bibûre û yan jî yanî rehmê li min bibe şefqetê li heqê min de bibe yanî piçkê yanî dest destê min teng e vêca welî digoto. Wehuwe yeqûlu, vêca yê de, yê xweyê deyn hûrî digoto, Wellahî la ef'alû, wellahî ez we nakim, wellahî ez dengê deyn deynê te kêm nakim, ez barê te sivi nakim, ez yanî ewa te dibêje ez nakim, dilê min namine bi te va. Fexereca aleyhima, Pêxemberê Xwedê derket, yanî derket nik wa, Fexereca aleyhima Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellem feqale, Eynel muteellî alallahi la yef'elul me'rûfe, Ka ew ê sond dixwe bi Xwedê ku ez bêje ez qenciyê nakim. Te yekê digoto wellahî ez we ez we nakim, ez şefqet û merhemetê derheqê te de nabim, ez deynê te kêm nakim, barê te sivin nakim an em jî mîada te dirêj nakim, mîada deynê te yanî wextê wê dirêj nakim, yanî Sond xwe bi Xwedê, Pêxemberê Xwedê got, Kone ew ê sond dixwe dibêje ez qenciyê nakim. Yanî ew tişto ev qencîk e. Mû şefqetê li birayê xwe yê misilman bike, mû barê wî sivi bike, belkî mese destê ma fereh be mû hin ji deynê wî bibûre. Ha belê. Feqale ena ya Resûlallah. Vêca ew ê welî sond xwarî got, Wela ez im ya Resûlê Xwedê. Felehu eyyu zalike ehebbe. Ew tişto madem ku tu ket tu ketî tu bî tu ketî neqebo me da tu hatî tişto wî bive bilo wey wî be. Ewî çi bive bilo wey wî be. Seb xatirê te tişto bive bilo wey te bilo wey wî be. Tişto wî bive bilo wey wî be. Ve an Ebi'l Ebbas Sehl ibn Sa'd es-Sa'idiyî, Hedîsa 253 ji Ebû Ebbas Sehlê kurê Sa'dê Sa'idî hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, dibêje enne Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme Belaghehu enne benî Amr ibnî Ewfin kane beynehum şerrûn. Pêxemberê Xwedê seh kir ku Benî Amrê kurê Ewf, yanî qebîla Benî Amrê kurê Ewf li neqeba wa de nexweşî heye. Yanî hin yanî em jî Benî Amr ibnî Ewf, yanî kurê Amrê kurê Ewf nov zarokê wî de nexweşî heye. Yeqîn yanî ley kendine û xir û cir kirine. Fexereca Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme yuslihu beynehum fî unasin me'ehu. Pêxemberê xwe di hin sehabiyên xwe dan re xwe û ço diqena navbeyna we xweş bike, sulha we bike, we ley bîne. Fehubise Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem ve hanetis salatu. Pêxemberê Xwedê ma dereng, manê me îşê xilas nebî ma dereng û wextê nimêjê hat. Pêxemberê Xwedê manê me îmamê misilmana ye, pêşiya we nimêj dike. Yanî lazim e ew cemaet pêşiya we bike. Wextê nimêjê hat, fecae Bîlalun îla Ebî Bekr Ebî Bekrin radiyallahu anhuma. Bilal Hebeşî li malê me muezzin e. Muezzinê pêxemberê Xwedê ye, bang daye û wext jî pêş bi pêş de çûye û çû cem Ebû Bekir. Îmam Ebû Bekir radiyallahu anh got, Înne Resûlullahî qed hubîse. Got, Her waya îşê pêxemberê Xwedê derket, eve nehat. Ve hanetis selatu. Wextê nimêjê jî hat, Fehel leke en teummen nase. Ti karî pêşiya însanan mêj bikî. Yanî. Me ti pêşiya insana mêj bike. Ve pêxemberê Xwedê nehat, pey nehat bê, ko ti kor bî pêşiya me mêj bikî, pêşiya insana mêj bikî? Qale neam în şi'te. Vêca Ebû Bekir got, Belê, hey hey hewa bibe ez ê pêşiya mêj bikim. Feeqame Bîlalun es-selate, Bilal qometa nimêjê anî, qomet, qomet anî ji bo nimêjê. Ve teqedde Ebû Bekrin fekebbere ve kebberen nas. Ebû Bekir ço pîşê got Allahu Ekber û yanî niyeta şey tekbîra mêjê mêjê anî û însan jî hemî got Allahu Ekber dest nimêjê kirin. Ve cae Resûlullahî yemşî fis-sufûf. Wê hûnê re Pêxemberê Xwedê hat nav sefên cimaetê de rêva çû heta qame fis-sef. Yanî nav sefa de çû jî heta cihek vala dît li wê de sekinî ew jî nimêj bike. Pey Ebû Bekir. Fe'exeze n-nasu fi't-tesfîqî Însana wextê Pêxemberê Xwedê dîtin destê xwe ley dan. Destê xwe ley dan yanî îşaret dan Ebû Bekir. Ber Pêxemberê Xwedê hat xwe şûn ve bide Pêxember bila biçe pêş. Yanî şûna bijin Subhanallah yanî lazim e wextê yekê xetakî kir an mesela mû îşaretî bide yekê ser nimêjê de mû bijî Subhanallah. Mû ne ku berê destê destê xwe ley bide an holî îşaret deng bike ew ne baş e. Lê belê malê me nizanîn hingê. Fe'exeze n-nasu fi't-tesfîq Însana dest dest qutanêk destê xwe ley dan destê holî ley dan dir xwe de îşaret dana Ebû Bekir. Ve kâne Ebû Bekir radiyallahu anhu la yeltefitu fî salatihî Vêca Ebû Bekir li wan nanêriyo, dûra xwe nanêriyo. Mija xwe dewam kir. Felemma ekthera n-nasu t-tesfîq îltefete Wextê ku nêrî însan zêde zêde destê xwe ley didine yekê diduwa siso ku koço çêbî berê xwe fitiland û berê xwe fitiland bal wova. Feîza Resûlullah nêrî Resûlê Xwedê, Pêxemberê Xwedê aleyh selam nav safê de sekinî. Feeşare îleyhî Resûlullah ferefe'a Ebû Bekr radiyallahu anhu yedehu. Feeşare îleyhî Resûlullah Resûlullah îşaret kir bal Ebû Bekr va, ferefe'a Ebû Bekr radiyallahu anhu yedehu. Ebû Bekir destê xwe bilind kir. Pêxemberê Xwedê got dewam ke, Ebû Bekir got ez dewam nakim. Yanî destê xwe bilind kir, fehemidallahe ve rece'el qehqera, hemdê Xwedê anî, got elhemdulillah, hemdê Xwedê anî, ew jî îşaret da pêxemberê Xwedê, ve rece'el qehqera, şûn va şûn va fitilî, weraehu, şûn xwe va hêdî hêdî fitilî, Xwe yanî hot hîza sefa ewil heta qame fi sefî heta li nav sefa ewil de sekinî. Feqeddeme Resûlullahî sallallahu aleyh ve feteqeddeme Resûlullah sallallahu aleyh ve selleme Pêxemberê Xwedê çû pêşiya cemaetê, çû pêşiya misilmana fesalla linnasî pêşiya wan nimêj kir. Nimêja wan Temam kir, mêjo pêşiya nimêj kir. Felemma ferexe eqbele alen-nasi feqal Wextê nimêja xwe xilas kir, vêca berê xwe fitilan bal ensana va, yanî berê xwe da mirû ensana, feqal hûlî got, Eyyuhen-nas, ey ensanna, ma lekum hîne nabekum şey'un fis-salati exeztum fit-tesfîq Ma lekum qey çi li hewe qewmiye? Hîne nabekum şey'un fis-salatê tiştê di ser nimêjê de tiştik li hewe qewmiye, tiştik hatiye pêşiya hewe, exeztum fit-tesfîqê hûn dest destqutanê dikî, destê xwe ley didî. Ev çira hûn û dikî? Înnema tesfîqu linnîsa destlêdan ya jina ye. Bila jin mesela em bijî îmamê we îmam xelet kir bila ew destê xwe lê bidine. Dengê xwe nekin destê xwe lê bidine. Yanî destê xwe îşaret bikin destê xwe lê bidin deng biçe îmam yanî xeletiya xwe rast bike. Belê men nabehu şey'un fi salatihî felyekul subhanallah kesê ku Li nimêjê de tiştik hat serê wî, yanî îşaretkê bide îmam yekê, bila bije Subhanallah, bila bije Subhanallah. Fe innehu la yesme'uhu ehedun hîne yeqûlu Subhanallah îlle iltefete. Fe innehu ev miheqeq e, la yesme'uhu ehedun hîne yeqûlu Subhanallah, wextê ku bije Subhanallah yek seh bike mutleqa yê berê xwe pîva bike, yê guhê xwe bide dê ku çi dibêje. Belê. Ya Ebû Bekr, ma mena'eke en tusalliye bin-nas hîne eşertu îleyke? Ya Ebû Bekr, tu jî, ma çira ew wextê ku min îşare dayî te, çi li te qamî te pêşiya te mêja xwe dewam nekir, te pêşiya insana mêj nekir? Hîne eşertu îleyke, wextê ku min îşare dayî te, min deşt min îşaret kir bal te ve min got dewam ke. Feqale Ebû Bekr, ma kâne yenbagî libnî Ebî Quhafete en yusalliye bin-nasi beyne yedey Rasûlîllahî sallallahu aleyh ve selleme. Ji Ebû Bekir jî got, Ma kane yenbagî, ne babetê min bî, ne layiqê min bî li Îbnî Ebî Quhafe, ez ku kurê Ebû Quhafe me, ez kurê bavê malê me Ebû Bekir navê bavê Ebû Quhafe bî, ez kurê Ebû Quhafe û ne babetê min e en yusalliye bin nasî pêşiya insana mêj bike. Mêj bikin beyne yedê Resûlîllahî sallallahu aleyhi ve sellem ji pêxemberê Xwedê li pey me pêxemberê Xwedê li cemaetê de pey me û ez pêşiya însanan mêj bikim ev ne babetê min e kurê Ebû Kuhafe ez vê nakim ya Resûlê Xwedê tu li wê de ez nikom pêşiya însanan mêj bikim muttefequn aleyh. Ev hedîsa ha muttefequn aleyha yanî Buxarî û Muslim her dika neqil kirine, li kitêba xwe de cih kirine. Ev hedîsa ji bo çi anî? Ji bo xweşkirina neqeba insana. Pêxemberê Xwedê ji bo çi mobî dereng li cemaetê ji bo çi mobî dereng? Ji bo sulha hina. Yanî em bijî Ehlê malekê him birayên hebû de ley ketbîn, naqeba navbeyna wan nexweş bibî, Pêxemberê Xwedê çûbî sulha wan. Belê. Em hatî behsik de, serê behsik de, Babu fadli da'afetil muslimîn we fuqera'il xamilîn. Ev benda he, ev behsa he li der heqê fazîleta zeîfên misilman a. Ew misilmanên zeîf, nekar, belengaz, feqîr we fuqera'il xamilîn, ew feqîrên welî belengaz, ew feqîrên destketîn. Ji hal ketîn ha derheqê fazîleta wa de yanî ew însanê yanî zeîf û li malê xwe de zeîf em bijî li bedena xwe de zeîf em bijî li îtibara nav civakê de zeîf bija fazla wa çi ye? Yanî însan rûyê wa nanêrin qîmetê nadin wa hal ev e fazla fazla wa qîmetê wa deyerê wa çi ye? Ev bêje hel derheqê wê de. Dîsa ji ayetê dest pê dike, Qala Allahu Teala, Rebbil Alemin Celle Celaluhu lî gotiye, Wasbir nefseke me'ellezîne yed'ûne rabbehum bilğedati wel'eşiyyi yuridûne wechhehu wela wela te'du eynake anhum. Wasbir, sebir ke ya Muhammed. Wasbir nefseke, nefsa xwe bide sebrê, nefsa xwe bide sebrê û bi nefsa xwe sebrê bike, me'ellezîne yed'ûne rabbehum bilğedati wel'eşî, digel wa kesê ku sibhê û êvarê dua ji Xwedê dixwazine, dua Rabbê xwe dua dikine, zikir dikine, vêca melime feqîr in, belengaz in, bêî'tibar in civakê de, Bêje tu reîsê dewletê yî, tu pêxemberê Xwedê yî, nebêje ez rexva rûyna nima. Sebrê bike rûyne rex bi wara rabe rûyne. Nebêje ev he axa ne, ev efendim ev he mu'teber in, serdest in, ez ê xwe bidim rexwa, ev he feqîr û belengoz in, ez ê xwe ji xwe dûr bigirim. We neke, sebrê bike li nik wa rûyne. Yurîdûne wechhehu, ji bo çi dua dikin, ji bo çi zikrê Xwedê dikin ji sibhê û îvarê? Riza Xwedê dixwazin. Ji bo riza Xwedê, wela te'du eynake anhum, çavê xwe ji wan neborîne bal hindiva. Yanî wa yanî wa îhmal neke û neçe bal hindiva, neçe nik hin însanên di Yanî çavê xwe ji wan negerîne û nede bal hindiva çavê xwe. Belê, hedîsa 254ê. Hedîsa 254ê An Harîsete bnî Wehbin qale, ji Harîsê kurê Wehb hatiye neqilkirin, Xwedê jê riz bidibêje, Semi'tu Rasûlallahi yeqûl, min ji pêxemberê Xwedê seh kir hûlî digot, Ela uxbîrukum bi ehlil cennetî, Kullu da'îfin mutada'af mutada'ifin lew aqsema alallahi le'eberrehu ela uxbirukum bi ehlin nar kullu utullin cewazin mustekbirin. Pêxemberê Xwedê got, min ji pêxemberê Xwedê seh kir got, kê dibêje? Harisê kurê Wehb, Ela uxbirukum, ez ji hewe re qey nebêjim, qey ez ji hewe re nebêjim bi ehlil cennetî, ku ehlê cennetê kî ne? Ehlê cennetê piran pirrînê yanî zêdeyê ehlê cennetê kî ne? Ev ên hene. Kullu daîfin, çiqa kesê ku daîf, zeîf, zeîf beden, zeîf mal, zeîf î'tibar, mutedaefîn, bica însan jî wa biçûk dibînin, însan jî wa kêm dibînin. Hal ev e, lew eqseme alallahi leeberrehu, ew sond bixwin bije Rebbil Alemînê hûlî çeke, Ew ku meqbûl in cem Xwedê, Xwedê we virker dernayîne. Xwe yanî bije, Ya Rabbî tu hû çekî, Xwedê wey wa çeke, Xwedê dua wa red nake. Ew ku mu'teber in. Ev in ehlê cennetê. Ela uxbîrukum bi ehlin nar, bije ez ku zêde zêdetirê ehlê cehnimê kî ne? Ev ê jî vajî ji hewe re bêjim. Yanî. Pirên ehlê cenetê kî ne? Çi ehlê cehnemê kî ne? Ez şaro bijim ev ên hene. Kullu utul utullin cewazin mustekbîrin çiqa kesê ku bêmerhemet, bêşefqet, cewazin qebe, qepe yanî ne zarîf, ne nazik, ne narîn welê însanê qepe ne û însanê Dilpirç in, bêmerhamet in, mustekbir, ew ên ku xwe mezin bînin, insana biçûk bînin, insana kêm bînin, ehlê cenetê pir pirînê ehlê cenetê yanî pir zêdeyê ehlê cehen ehlê cehnimê zêdeyê ehlê cehnimê ev ên hûrîn in. Muttefequn eleyh ev hedîsa ha Buxarî û Muslim vey re neqil kirine, rîwayet kirine. Her di kol kitaba xwe de cih dane vê hedîsa ha. Belê. Xwişk û birayê delal bila li vê de bisekine heta dersê kiya me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.